Dema we xweş be, di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne, mêvanê me îro helbestvan û wênekêş Mecîd Aryêl e. Tu bi xêrê hatî bernamê. Spas mamoste ji bernama deriya din û gelek spas û ji temeşevanê Televîzyona Ronahî têva da gelek spas ji û hemî Rojavayê Kurdistanê re. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê jî. Em ê Îro her du aliyê te yî ê hunerî nas bikin, li gor dem têra me bike, pirsê me jî gelek in. Lê berî ku em behsa mijûlbûna te yanî ha çi bi helbestê ve çi bi wênekêşiyê ve berî ku em behs bikin em ê hinekî çend pirsê derbarê te de destpêkê me vegerîn hinekî Efrînê û ciyê ji dayikbûnê. Baş e. Spas ji te re. Berî her tiştî li binyana gundê Meydana Sala 1976 an de ez dayik bûme û li nav heremê Efrînê de û gundê wê de bi zimanê dayikê bi kurmancî xwedî bûme û li Helebê bin navê helbestvan û wênekêş Mecîd Arêl ez nas bûme. Min ê pirsa Arêl kiriba mesela tu dikarî hinekî bêjî bê ev nav ji kû derê hat? Pirsa lê destpêkê ser navê mehelê studyoyê min ez hatim naskirin. Studya wênekêşiyê bû. Wênekêşiyê. Min nav Arêlî kiribû. Tu zanê em di bin bandora rejîma Sûriyê de her tiştekî tekê çê bikirat muwafeqa emnî ji te dixwestin. Gotin min re navê Arêl yasak e û navê Kurdî yasak e. Belkî werê bîrê te sala 2004 an de zêde şîdet kirin navê Kurdî gişti qedexe kirin. Lê ev siyaseta berî wê demê min di salê 1999 de stûdyo vekir li Taqên Eşrefiyê. Paşê ev vegerîm çûm Şêmasodê. Min dest bi şehadeyê kir der got ev nava yasak e tê bigewirê. Min got ez nagewirime. Min rabî min nûm kirî, min got arîne, min rabî lem ji cam xwe da kirî, a nav wenî xelas muhim meqsed ji wê navî ina navê arîl heye, arîl û nav va navî. Ê ma wextê got te arî te guhert kir arîl dîsa jî nav dimîne navekî ne erebî. Piştî wê de di sala 2004 a de dîsa ez çûm tehqîqê. Bin bin bi min re gotin ev navê Arîl mînî navê serokê Îsraîl e, Ariel Sharon. Min vê re got, min vê re got dabit bûn, çi bûn, çi kes bûn me denî xwe kiribîn. Min got ev ne pêwîst e yanî bin navê şexsîkî de tu werê min pênc sal in dîkan vekirî tu werê Navê mehelê ez bigewrim navê stûdyoyê. Min emsîle danî. Min got gundik ser rêyê Şamê heye navê wê Binyemîn e. Kanê navê wê gundî hezarsal e min wî kesikî tu werê navê gund bigewre. Ez sê çar mah çûm tehqîqê û hatim, çûm tehqîqê û hatim paşê tişt jê derneket. Ser navê Erîl, ser navê stûdyoyê ez hatim naskirin Mecîd Arîl. Baş e, tu heta tu kengî hat ber bi Helebê yanî tu ji kul dayik bû li meydankê yan? De ez binyana gundê meydana dayik bûm. Heyanî xwendînê şeşê min li gund berdewam kir. Di sala 1980 û 81 de em hatin Helebê. Bi malbatî hûn hemû hatin? Bi malbatî em hatin. Ez li wê derê ketim dîsa xwendînê. Di ber xwendîna xwe re. Te çi dixwend li wê derê? Xwendînê sefê heftê û heştê. Çûk bû yanî ber xwendiniya xwe re ez diçîm cîkî wênekêşiyê di ber xwendiniya xwe re min din. Salek du du sek min sekir zanê min li gund dixwend hîn erebiya min zehîf e. Ez du sala nihê de mam min dest ji xwendinê terikand. Min tenê xwe ji wênekêşiyê re boş kir û ez hê bîm û di. Wênekêşiyê meselê wilo çawa wilo hewes wilo kêfa te ji vê meselê re hat ji ber xwe ve hat? Kesekî li malbatê ev kar dikir ya çawa? Mecîd Tarê bi xwe ji malbatekî hunerî ye. Yanî derî behsa hunerî em em pê re dû re werin ser wê derê. Ez hû bûm di erşîfê min de ez 2380 şîranî û dewat û bûk û zabe ez hazir bûme. Erşîfê vana gîlce min e. Û 380 dawet gîce min ez hazir bûme dawetê vana. Ê çawa te wek vîdeo dikişand ya wek fotograf wêne? Tenê min vîdeo jî de demakî min dest pê kir zoran tibî min xwe rabî tenê ez Di teswîr dawî de bi erebî dibêjin li wênekêşê de min xwe boş kir. Û pê re min dukan vekir bi bi ser bi xwe min dîkan vekir paşê min dîkanekî din jî taqê Bûstanbaşa vekir. Dîkana min jî taqê Şêx Mesûd bî şari'a dew 5 yanî zanê miletê me Kurdê Efrînê, Kobanê, Qamişlî yanî nêzîka mîlyonek mirov Tenê kurdê me di taqa Eşrefiyê û Şêx Mesûd û Bostanbaşa û ciyê min di cîkê stratejî de di nav taqên kurdan de bûm. Yanî tenê xebata min her tiştekê min giştik di nav kurda de ez xebatê min di wir de bû. Dû re di vê demê di salê 1990 de demek ketimî vê awayî vê nekêşê min dest bi helbesta jî kir. Helbest min dida dengbêja jê hez dikim. Min se kir ez yan di malbata min de Îbrahîm Xelîl Mûse Efrînî gî nas dikin. Xalê min bû. Mihemed Rebîa xalê min bû. Ew ya bi zimanê kurdî û erebî distira. Mihemed Mûsa di hewlvanê di Firk Rûsêl de. Welîd Hesen zavê me ye. Ew di salê heştî de li Sirê Şêxmûs Hesen mêrê xaltîkê min e. Yanî ez di malbatekî hunermend de da mezin bûm. Min çavê xwe vekir venekir min Efrîn di nav malbata xwe de bi hunerê min nas kir. Ez bala xwe didêmê piraniya wan stranbêj û dengbêj bûn evê di malbata we de. Hemî gî dengbêj bûn. Lê ne ne ku helbestvan yan jî nivîskar bûn ne bêtir bi di meselê hunerê muzîkê di mijûl bûn. Em bi ser Efrînê hemî deng in. Em berî salê heştî de di salê heftî û pê de berî sêlik û pîkav derên û der Dengbîj pir bûn. Berê ne tenê dengbîj im. Helbestvan di Efrînê me de em gî zanin tune bîn. Di salî heştî û vir de Hamed Bedirxan hebû, tenê ew ya pirtûkê wî nivîskarî hebûn. Dû re helbest derkevin. Dengbêjê berê sazvan bûn, helbestvan bûn, dengbêj bûn. Yanî her tiştik dengbêj bûn. Îro gor wê nirînê me di behsa xwe de hemî zekirandine. Di miletê dinyayê de di şîar in, çek, sîleh û alîk jî pirtûk û pênûs. Di nav va her diyana de ême kurda dayîk û hunermend. Dayîkê zimanê min parast, hunermenda çanda min parast. Ev ya heqîqet em kes yanî gerekê hurmetek Pir bêtir em ji hunermenda bigirin lana ê Hunermend çanda. mebesta te jê stranbêj in. Stranbêj, hunermend te got em Efrîn dibîn hunermend stranbêj e, sazband e, udirmecî ye, çêrokvan e, hunermend giştikî temsîl dike yanî. Destpêkê vana di berê hunermend ne tenê dengbêj bû, helbest dinivîsand, bi xwe li muzîkê dixist, Yanî ev kara giştik dikir, bi wî dikin. Çanda Efrînê bi hunermendan nas nas dikin. Pê wê re pîkav derketin. Pîkav derketin sêlik bêrdibûn. Sêlik derketin di wê demê de berî sêlik derkevin gelek dengbêj hene. Dengbêj ji civaka, ji şahiya diçêbîn. Meselen ê bîra min de mane Emerê Cemlû, Mem Çûçelê, Beytaz, Dûra Cemîl Horo, Mihemed Elî Tijî û bavê Elî di wana re derket, Esmet Horo, bavê Mesûd, Semîr Şabo, cîlê pî wana re der Îbrahîm Xelîl Mûse, pê wana re dar ket evno Ednan Dilbirîn, evno gî zaro ne destpêkê emrê wana bî, Ednan Dilbirîn bû, Usman Mihemed bû, Îsmaîl Mihemed bû, Welîd Hesen bû, Şêx Mûs Hesen bû, Welîd Mûse bû. Gelek dengbêj ez bîra min de nemaye, gelek dengbêj di vara me çand û hunera Efrînê gelek nas kir û ez hîn nêzîkî bûm û ez hîn bi hêşkî ne tene hezkirinekê berfehî ez ber dil çûm. Ê baş em piçkî bên îca li ser mesela têkiliya te bi vê meselê re. Wiha xuyayî ku bêtir têkiliya te bi yanî wêjeya devkîr hebû a yan jî a filklor yan jî a strana wa. Lê ti em behsa nivîsandina helbestê dikin. Pêşî helbest te bi zimanê kurdî dinivîsand ya yê bi erebî destpêkê? Zimanê kurdî min dinivîsand û helbestê min jî gî helbestê strana bûn. Belkî ez bawer im 64 stranê min di heremê Efrînê de ne û dengbêjê Efrînê hemî giştik min nas dikin. Mesela hinek stranên naskirî ê go ê te ne. Ê go mesela dikare çend mînaka bêjî ji Stranê Mecîd Arêl stranê evîndara ye, stranê aşiqa ye, stranê hezkirinikî welatikî bes bi rengekî evînî min xuya dike. Navê stranê û navê stranbêj ê go gotî çend mînakan dixwazin wilo bes. Ji helbestê min ez kanim navê dengbêja xuya bikime. Jê Welîd Hesen straye. Dengbêj Ekaş straye. Dengbêj Îsmaîl Mihemed straye. Dengbêj Îbrahîm Kurokî straye. Dengbêj Şehîban Efrîn straye. Dengbêj Husên Xanî straye. Gelek dengbêjê Rûmet Hemata straye û stranê min di Efrînê de pir bi deng e ne. Pir dengbêj distran lê nizanin ew strana ji ku hatiye, kî nivîsandî, kî yazı kirî, kî gotiye kes nizanê. Tenê bi navê dengbêj nas dikin. Meselen em vegerin va dinyayê emrê min xar. Ev di sala 1992 de yanî stranê dudê ya sîsiyê di destpêka min û helbestê de min pê. Gotinê vê stranê ê te bûn û yekem kesê ku ev stran stra kî bû? Bi dengê Welîd Hesen hat guhdarkirin. Lê îmkaniyê Welîd Hesen hinkî hindik bûn û kesî alîkariya wî jî nedikir. Ew ya muhendîs mîkenîkî bî, dişixulî û rewşa wî pir teban bî. Lê di kasetê Welîd Hesen de salê 1992 de hatî nivîsand. Du wî re dibêjin Mehmûd Ebisemra heye. Û gelek dengbêjê Efrînê giştek hemiya vê strana stra di wê re şev dirêj e. Ew jî bi navê mam hine dengbêj Welîd Hesen hat naskirin. Esmer destê xwe mide em herin warê Efrînê, Efrînê xaşo rind e, bajar e dûrê bi gund e. Bi dengê Îsmaîl Mihemed hat naskirin. Ev jî helbestê min in e. Helbestê ez hatim gundê we, digerim li mala we. Ev helbestina gelek stran û di wê re. Û ev stran, ev stranbêj çawa bi ser van helbesta ve dibûn? Yanî te ev helbest wek pirtûk nedan çapkirin? Tenê di riya têkiliyê şexsî re bûn bi van stranbêja re gotikiyan wan yan çawa bi ser ve dibûn? Niha di vir de em berî bîr nekin, tiştin hebûn, me didî miletê me Efrînê pir guhê wana bi ser halê tirka de be. Em diçûn dawata mesela me dimîn me didî dengbêjê me hemî bi erebî distirin yan bi tirkî bi ser muzîkê tirkî distirin û em gî zanin muzîkê me kurdî Rojava, Efrîn bûye û le Kobanê bûye û Qamûşlê bûye dewleta tirk yanî pir stranên me filiklorê dizîn dibin bin binê wê têjî dikirin bi rengekî akademî çêdikirin û bi zimanê tirkî diaxivîn. Tekra kurdê me jî diçûn ji tirka dibirin bi rengê tirkî diaxivîn. Şînî xwe misen xebat bikin, bi pêkevin ev strana li ku hatiye, kî xwedayê vê stranê, vê muzîkê ji ku hatiye em behsa wê bikin, em pê deng kin, diçûn li tirkan. Ser vê esasê Helbestvanê ez bi nav bikim, em sê çar helbest levdir rûniştin, me got berg û zimanê me ne helê, temam û navbendê me muzîkî jî zeîf in e, em ê çi bikin, em ê muzîkê tirkî wînin, zimanê kurdî bi stranê kurdî li ser çêkin. Berg û miletê me Efrînê çîşkê Xwe nêzîkî zimanê me ne helê winda nebe. Got temam, yek jê helbestvan Xelîl Mihemed e û yek jê mamoste Bedî e. Ew wî gelek stran dane Ednan Dilbirîn, Ednanê Rehmetî. Staz Bedîe, stranê Efrîn hat û xwe xweş e, stranê Staz Bedîe. Em rûniştin, me got me soz da hev de, me got em strana ji dengbêje re em dinivîsînin û didinî. Îro dengbêje tu muzîkê kîjanê hez dikê? Em pê diketin eslê wê muzîkê li ku derê ye? Xistê me tî de heye, ev ji me ye, me wiya me quwetek dida wî, me digot temam em ê jî çêkin. Em strana bê pere, bê muqabil em diwedin, tene em bi kurdî binivîsînin, erin ser muzîkê tirkî bistirin, bes bi kurdî binivîsînin, erebî tirkî menivîsînin. Çima ser muzîkê tirkî, çima çima awazin taybet ji bo wan çênet kirin? Te re xuya kir, navbendê me muzîkî kok tune bî, zehîftî bûn û Kesî alîkariyê helbesta bikin jî ew muzîkvana bikirin jî tune bîn û îmkanî pir zeîf bûn. Yanî hîro tu dengbêje ev ya heqîqet e hîro dengbêje tu dişixulê te parî nanê zarokê xwe radikir te salê kasêtik derdixist. Te bi xwe diçî stûdyoyê te muzîkvan danîn te her tiştek danîn te bi xwe xwe temwîl dikir û te kasêtik dafirand û te dadixist. Yanî heta vê kasêta jî gi derdixist hiqûq mehfûza tune bî, yanî dengbêj tenê şohret ji vayê re dima. Mesrefê wê istiriyê alîkarî wî nedikirin, kesikî nedikir. Yanî perek çi qasa kiribana se ew ya ji kîs wî diçû. Ber wê esasê nikanî ji kasêta xwe dagirin û mesref bikin. Me Perê strana ji wana nedibir. Ê kere her muzîkekê, her stranekê bi pera ji cem ereba çêkê rihê kurdiyetî direvê tê de. Ê ke her gûcê xwedî nabe. Yanî em em waqiî bîn tê de. Me li tinebûnê hebûn çêdikir û dengbêjê Efrînê jî ez bawer im giştikî zanin Di vê rewşê re çawa derbas bûn? Û tu dibêjî meyldarîya Kurda ber bi muzîka tirkî ve sebeb ew ji ber ku eslê eslê muzîkê wê muzîkê wan awaza yan jî kurdî ye ji ber wilo meyldarîya wan bi ser de heye. Eynî muzîk cahêz e tenê muzîkvan danî jê rojekê hî dibî mînî wîlî dixist. Ser wê esasê em bêtir yanî jê tinebûnê çêtirî kok em em rûnin tim gul xwinin. Bi vê awayî em gorî zemên me bi vê awayî çêdikir yanî. Ê helbestê te tenê gotinê strana bûn? Gotinê strana bûn bes vê demê dawiyê de gotinê helbestê dijî hene. Em karin tê de bixebitin û û bêjin û pêşkêş kine. E tiştek li Rojava bi giştî jî wilo tên. Lê ez kanim demê pêşî de stranekî niha ez hazir dikim stranekî dagirtî ye. Stranê bi navê Ciwan Mûse dakeve ew jî layê kurê Nemir Îbrahîm Xelîl Mûse ye. Stranekî dagirtî ye. Bi deh dengbêjê Efrînê ê alîkarî wî bikin di wê albûnê de bistirine. Em niha wê hazir dikine û înşallah demekî nêzîk de jî wê albûna wê derkeve û klîbê wê jî hazir bibe. Mijara stranê çi ye? Gotin ê te ne? Gotinê stranê? Gotinê min e. Mijar çi ye? Dibî çima lûma li me dikin, çima li ser me deng dikin, bi her awayekî me rexne dikin, Pir kes wekî me aşiq in, evîndar in. Ma em tenê hez dikin. Ji bona te em ê şer bikin, ax mila bimirin ji te hez dikin. Bawer meke welato tu cara te ji bîr nakin. Eva stran hinekî evînî ye, behsa evîna evînê dike û hinekî di dîfaa hewîya xwe dike û ê dawiyê jî tu behsa hinekî sivik dîroka xwe dike. Belê. Stran bi vî awayî ye. Belê hinekî me pirsê xwe gelek me gelek pirs derbarê ciyê got lê jiya nekirin yanî tenê tu li gund û li Helebê jiyan ya tu heta got tu derketî Elmanya jî tu li Helebê bû yan çawa bû? Em di sala 1982 de em malbata me hat Helebê. Em sê 31 salan li Helebê jiyan bûn. Yê vî awayî bi Helebê em jiyan bûn. Min bi xwe cara yekê tu li Amedê dît ji bo li wê çaxê tu. Derketibû ji bo ku tu derkeve Ewropa yan jî tu hatibû heta demekê li wir bi cî bibû? Na, ez hinekî pirsgirêkê min tenduristiya ne û belkî gundê Efrînê hemî giştik zanin. Tenduristiya min ne ji naka deyn di salê 2004 an de ye. Em zanin şoreşa 2004 a bi çi awayî rejîm hêrîş da ser me. Tu behsa serhildana Qamişlo dikî. Serhildana Qamişlê em Ev tenduristiyê min ji wê di. Dikare hinekî behsa wê bike ji ber ku ev têkiliya wê bi mijara ku me got jî heyî yanî çilo tenduristiya te bi serhildana Qamişlo bi helbestê stiranan bi yanî hinkî meselê ji nav hevdû derxe. Teban ew wê demê de hîn quwetek ji min re çêkir piştî wê qezayê min re çêbî û ez seqet kirim. Tu hat girtin di serhildanê de? 27 roja di îşkenceyê de. Wê çavê tu li Efrînê bûya tu li Helebê bû? Ez li Helebê bûm. Ez li Helebê ber serê karê xwe bûm ji paş masê ez hatim kişandim û birim ez nizanim seba çi ye sûcê min çi ye min çi kiriye min çi nekirî ez nizanim. Sedem jî ew bû ku xelkê Kurd li Kobanê, li Helebê û li Efrînê ji bo serhildana Qamişlo daketibûn kolana, ne wilo? Tamam, di wê demê de bê teqîm, ne digot ji kijan gundî ye, tu bi rejîm, tenê tu Kurd î, yaqê te digirtin û tu dibirin. Yanî li Helebê, li hemî taqên Rojava, li Helebê, li Kobanê, li Qamişê, li Efrînê, li Şamê, Kurd li ku derê hebin, hemî hev Ku teqîm nedikirin tu kujan gundî ye, tu ji kîjan bajarî ye, tenê tu kurd î tu digeştin dikirin makîne. Tenê wî ya. Ser vê esasê. Adara 2004 a bû. 2004 a. Û girtina te yanî tezîb û îşkence û tiştê wiha kirin ji ber lo tenduristiya te. Ev kurdî ez nizan dibêjim çi di îşkenceyê de em ser selîb daxistin. Zivistan bû, av li ser serê me diket 27 roja. Ez îskencê nefsî bêtirî ê lêxistinê bû. Lê piştî 27 roja ez derketim ez dixwere çûm xestexanê. Ez nizanim nexweşekî ecer bi min ketiye ez nizanim. Her tiştek pê tişta re ji min bêlik kir û heta noka ez wê temenê didime. Û ber wê esasê min dest Ê dawiyê di rojava biharê çûne ez li Newroza Efrînê hazir bûm, yanî derî hemî derî li pişa min hat girtin. Tenê malbata min quwetek da min ku zarokê min mezin bîne, halê tewinî kas kok nabe got here goyê me xwedêk me li jora ye. Yanî ber tenduristiya xwe ê Tevî ez hatimî Ewropa tenduristiya min. Yanî ti tiştek pirsgirêkê tenduristiyê tune bûn berî girtina te ya 2004 an. Hemû piştî wê derketin ne? Hemî piştî wê derketin. Û di wê navberê re jî ew sedemek bû sebebê ku ji sedemên ku tu fikirî ji bo ku tu welat ter bike û derkeve ne? Na, ji wê sedemê ew nebû bendek ji û tenduristiya min ti car min bawer nakim min ne li pîşa min bûye bendek. Dîsanî bi vê tenduristiyê çi ji min tê xwestin quweta min lê dibe ez kok teqsîr nakim ez kanim. Yanî pir nêzîkê min hevalê min nêzîkê min hene tiştê min dikirinî dilê xwe min diman. Digot Mecîd Arê bi vî tenduristiyê bi vê nexweşiyê bi vê de yew tim devê wê bikene, tim meskeriya û henekê xwe dike û der dike. Yanî digo dilê xwe min diman. Yanî tenduristiya min û rewşa min û wek kesî perîşanê min ser de dilê xwe min diman. Digo yew manewiyeta te xurt e. Yanî ez ecêb dibînim. Em got eva jî Xwedê vê quweta dayê min. Tenê îrada min xurt bû û ti cara min nexweş tenduristiya xwe li pêşa min min bend nedidî û heya niha. Em ê bên ser aliyê din yanî me hinekî behsa helbestvaniyê kir lê aliyê wênekêşiyê me behs nekir. Tenê te behs kir ku ciyekî te hebû tu hinekî wek karekî ji bo debara jiyana xwe te ev kar dikir. Lê yanî ev Mesela wênekêşiyê wek wekû huner çawa vê meselê dest pê kir û çawa te her du alî wilo tanîn cem hevdu mesela aliyek te hem debara jiyana xwe pê dikir hem jî wênekêşî bi awayekî hunerî te dixwest vî karî bike. Wênekêşî bi xwe te got teswîr dawî bi xwe çand dike. Yanî çim minî şêwegerekî demê rîşê dest xwe li dike û di xeyalê xwe de diresimîne çi rind bîna Xwedê çêkirî di wê wêneyê xwe de çêdike, wê risimê xwe de çêdike. Wênekêşî jî eyn ji vî awayî ye. Bi rûniyê Xwedê dayî meselen tu pê dilîzê rûnî, ereb dibêjin zil û nûr. Çiqa Xwedê meselen yek di rû dinê rind e, tu dixwazî wîn baştir wîn rindtir bike. Ez dibînim wênekêşe bi xwe çand dike. Û ser vê esasê jî min jê hez kir we bi hezkirin ber vê çûm. Demê Zabê ez ji şahiya wana hazir bûmî yan kasetê dengbêja ê me temaşe dikin hemî ji min razî bûn û ji min biheseye bûn yanî gî bi bi karê min zanîbûn yanî. Efrîn jî tê naskirin bi yanî xwerista xwe bi sirişta xwe bi tebîeta xwe ya xweşik. Îro ez helbestvan îro ez helbestvan im ez çiqa behsa rindbûna Efrînê bikim wellahî ez helbestvan im ez heqê wê nadimî. Ez heqê Efrînê nadimî. Efrîn çiyayê gindi, hawar, lêlûn, seman û horî, çemê Efrînê, endarê Basûtê, darê zêtîn yanî çiqas ez ser wê behsa wê bikim û ez pesna wê bidim ez nikim bi dawî bikime. Ê baş e vê vê xwerista xweşik di di wênekêşiya te de çawa xwe da xwe da der? Te ji bo wê çi kir wekû wênekêş? Berî em derbazî vê wênekêşê bin, ez ê vê helbestê ser Efrînê bêjim. Ev ya xista min e, ê nêzîk de ew jî bi dengê dengbêja. Berî em dikê pesna gotinê xalo. Dema hêro di Efrîn de tu behsa tu yekî de re dibêjî xalo, tu hurmetê herî mezin û ciyê herî mezin tu wî navî didê wî kesî. Xalo. Ev ji ku hatiye? Ji ber ku birayê dayikê ye. Birayê dayikê ye. Gotinê xalo pirs pir gotinkî hurmet em jê re digirin. Stran bi xwe xalo ye. Bi xalo em Efrînê nas dikine. Eleqayê bi xalo ya kawîsa xeftin e. Mesen dibî xaş û şêrîn e xalo. Bi rez û zêtûn e. Çiya û deştê wê delal û bi mêrg û kanî ye. Xalo hez dikim evîna min Efrîn e, hestiyê kalê min tê da rizîn e. Wax li min xalo xalê min xalo, çi şêrîn kir wa bejna te şelwarê kalo. Şelwarê kalo hewiyê Efrîn nas dibe. Yimkin di çar parçeyê Kurdistanê de hemî bajar û devera de şelwar heye. Lê ema şelwarê Efrînê îxtîlafî şelwarê çar parçe Kurdistanê. Çi cudabûna wî şerwarî heye? Cîtanê wî peyikê wê bêtir mezin e. Fere ye, tu zanî. Wextî dî çi şêrîn kir wa bejna te şelwarê kalo. Yanî ew ya hewyan Efrîn temam nas bû. Dibî heybeta wê şêr e, çi jin û çi mêr e. Guşguşa ava wê diherikê herî ye zêr e. Avê Efrînê tim zer e, yanî herî tev ye, herî ye zêr e. Endarê û Basûtê tev xêr û bêr e. Hûrî û Sem'anê girtina kevnêr e. Wax li min xalo, xalê min xalo, çi şêrîn kir wa bejna te şelwarê kalo. Em vegerin ser wênekêşiyê. Wênekêşiyê di sala 1996 a de dema rejîmê Sûrê Şemlak Şiris da ser Efrînê û berê dê jî dayî, gundê me hemî te'rîb kirin. Ya ez wênekêşî me, her du roja sê roja ez li gundikê Efrînê bîm ya ez li Kefercenê bîm, ez hemû her roj li şahiya û daweta bûm. Ez diçûm ser qarmê min dixwand navê erebî. Ya ez mirovê Efrînê me, di Efrînê de mezin bûme, ez di Efrînê de min xwe nas kir nas kir, ez bûs bi bûs zanim ev gunda kîjan gunda ye. Min xwe nas kir. Hat balê min. Min got ke ez bi vê gundina re mezin bûm berî gawir min te siba zarokê min deh salî din anî herin nizanin gundê wê giyê min da bin. Di salê 1996 de û belkî yê me temaşe dikin pir programê xwe ber wana kir. Min got ez kê hemî sûretê wêneyê Efrînê bigirim û ez rizlama çêkim, rojname yanê. Rojnameyê salê heye her Pelavik te qatan ya pelikik te qatan wêneyê gundikî li ser bê û paş wêneyê gund jî meselen gotinên kevnar kurdî hebin biz ne cahîz e mila bi zimanê erebî bê. Bes em xiya bikin meselen ne tenê wêne kêşî me em navê erebî bi çi ye û hemberî wê navê Gund kurdî çi ye? Yan hinek mirovê min hebîn kesê min hebî bi mesela tîcaretî ez ber vî çûm. Manî hinekî tu ji emin dûr kevê û der bikê bi meselê tîcaretî ez ber bo çûm. Mirovê min hebû belkî ji Cem dabû Yani te xwest salnameyek wilo çê bibe û ku 365 yan jî navê gunda û dîmenên wan gunda gundê Efrînê tê de hebe û bi awayekî bê firotin ew salname. Bi awayekî ticaretî ye ber meselê çûm lê dê gayeta min ne ticaretî ye. Manî tesîleta ji xwe re bigirim ez bi awayekî ticaretî çûm. Wê min temaşe dikim min gelek kesan re jî we gotin. Tu zanî bi tirs hinika teşcî dibûn. Min digot tu 100,000 rizime çê bike karê te wekasî ye karê te tim ev riya ticaretê diçûm wan manî hêşê wan jî alî emnî de dûr be li halî min biskine quwatekê min de ez dest vê programê bikim. Û îmkanê min jî hindik bû û pirsgirêkê min û tenduristî jî me behsa wê kir derketin û hinikê rewşa min jî di ciyanê de xirab bûn. Min hêşt hîro siba hîro siba hîro siba min hêşt. Destpêka şoreşê dest pê kir sala 2011 min got ev ya fersend dike. Yanî wextê di dema gûne rejîmê de tu kere wê wêneye bikişîne tu zanî em zanin di her gundekî di her navçeyekî di her bajarekî de casûsê dewletê hebûn ya muxbîrê wê hebûn me bi tim alîkî me tirsê bû yanî ev ya heqîqet e kes nikane înkar bike heqîqet bû. Ê dema 2011 hat min got ev ya fersend dike. Mirovî programê xwe piş Elî Roj kir di ragihandinê ni çand û hunerê kurdî di taqa Şêx Mesûd de ava bû. Ji cem qehwa Cemîl Hûr û ê me temaşa dikin gîzanê Elî Roj hebû di ragihandinê de xebat dikir. Min got ez dixwazim karekî min wanî anî heye hinî ke ez alîkarî ji we dixwazim hîn alîkarî min bikin. Ê got baş e got Em kanin û Alîkarî bi çi rengî? Min got tenê alîkarî lojîstî yanî ez herim nifîsek bi min re bê, endamê me karmîş min nebin û nêzîkî min nebin, ina tişkê selahiyet bi min re bin. Tu serbest karibi bigere û karê xwe bike. Ê got temam got em kanin te re wanî bikin. Me dest pê kir bi erebeyê xwe, makîna min hinekî kevnar bû tişkê. Bi erebê xwe min bi hefta zarokê xwe û dîkanê xwe dihiştin, ez diçûm ji heremê Efrînê nahiyê Şêrawê, ê Cindirêsê, ê Bilbilê, ê Reco, ê Şeran, ê Gimbîrkiribin, ê Mabeta. Hevna hemî min giştik kirin. Bi xwe gundê Efrînê 366 gund in e. Lê gundên hene ciyan tê de tune, kevnar e, navê wan mane. Bi xwe gundê hemî Efrînê min kişandinî wê ciyan tîdahî 336 gund derketin. 336 Te gund. çi li wan gunda dikişand? Tenê dîmenê gund dikişand yan jî tiştin din hebûn? Tenê dîmenê gund û hinek hene alîkaran bikin ew alîkarî min kirin Doktor Mihemed Elî Ebdo ez bawer im navê wî Doktor Elî Ebdo ew doktor nîse yê ji Efrîn de wî behsa Efrînê temam kirî behsa eşîrtê kirî behsa her gundikî çiqas. Aîle tê de ne, çiqas mirov tê de ne. Behsa wê hemî kiriye. Lê tenê min wêneyê vê gundinan kişand. Ser çi esasê min wêneyê vê gundê kişandin? Me ditî Sûriyê her bajarekî komê çekdar diketinî ew gunda ew bajara vala dikirin. Min got ez herim ê gundê êv gundê me jî gînin, gundê me jî talan bikin û vala bikin. Mila ji zarokê pê me re bimînin. Ser vê esasê min girt. Em hemdullah ji Xwedê re şoreşa me şoreşa me Rojava negihîşt ew komê çekdar ew komê zalamî derbazî taqê Kurda bibin xêra YPG û YPC. Hemî gund û bajarê me parastin û bi xwînê wê şehîda, bi kedê şoreşvanên me, şoreşgerên me tu kes derbas taqê me nebûn, tenê di Sûriyê de taqê Kurda xira nebûne. Ev ya heqîqet e gerek me re ser qebûl xwe qebûl bikê. Eger hêro ez endamê YPGê bim û eger ez dijminê YPGê bim. Em bifikirin. Ev parastina tune bû. Ev komê çekdarê derbas taqê me bûna, namûs û şerefa me yê û erd û milkê me û axê me yê li ku bisekinana. Ev ya heqîqet e gerek me re ser xwe qebûl bike. Rast e, ji bo wan wêneyan yanî qedera wan bû çi, li ku derê man, dilê te heye mesela tu pêşengehek wêneyan çêbikî yan tu çawa difikiri çi wan bikî? Ez Spasî ragandinê dikim destpêkê min re bîn alîkar. Ez spasî saziya şehîda dikim min re bîn alîkar. Lê hinek rexnê min ser çand û hunerê Efrînê hene. Ez biharê çûnê li Efrînê bim ez çûme sergî vekime. Bi vê tenduristiyê min dest ji zarokê xwe li Stenbolê hêştin. Ez çûm Newroza 2015 ez li Efrînê bûm. Ez çûm çand hunerê. Min got min wêne hemî gî hazir kirine. Ez dixwazim ez sergî yanî meredekî xwe çêkim. Lena demê min dest pê kirî min soz ji xwe re dîna destpêkê sergiyê min meredê min di Efrînê de bê. Paşê dora ez ji Bakur vekim, dora ez di Ewropa re kura çûm el wirê vekim. Got temam got baş e hinekî quwet dan min. Rabû got em niha em di şer de ne em nikarin alîkarî te bikin. Carekê min re got te navê gunda te şaştî bi kurdî nivîsandine. Me şîn de dubare kir me giştik Serrast kirin. Û em çûn navenda wegerînê zimên jî Efrînê vegerîna Dêrsim. Wana jî min re alîkarî kir. Navê gundogî ji min re tekra nivîsandin derkin. Ez ji wana jî spas dikim. Lê çand û hunera Efrînê nikanî. Dawiyê ez du cara ortê Efrînê ket xwarim. Û xeber gand wana jî ez ortê Efrînê kem got zik çavê min dabî ser çavê min gîşa wî. Tewazenê min tune ye tem dizanim tenduristiyê min hene. 25 roja li wê derê bûm. Dawiyê min re got, got em niha nikan alîkarî te bikin. Me weraqî ji te re nivîsandî me rakirî wezaret meliyê. Em ê red biskinin ew ya dibîn çi. Ê min got ez nikan biskinim. Bî 15 rojê gerek min derziyê xwe bibira û min nebiriye ser û sergî ez virê mame. Ez ê herim heta wêne jî min hemî dînan çand û hunerê. Nav hemî wêneyê min girtinî li çand û hunerê hemî gişt dikene. Min got ha ji we re ez çûm. Wêneyê gundan. Wêneyê gunda hemî. Min got ez çûm di pê min re hûn çû dikin bikin. Ê li min min bi dawî kir. Tişt ji ser min nema. Lê pêşangeh te me'ret te venekir. Min venekir. Hetanî Diyarbekirê Min pêşwaziyê xwe min Munîr Şêxo, Munîr Şêxê efûn, min vê re got, min jî nikanî alîkarî min bikira. Li Diyarbekirê min got ez dixwazim kantona Efrînê hemî min girtiye, ez dixwazim sergîkî li vê derê biafirînim der, min jî nikanî alîkarî min bikira. Lê berî ez derbas dibim min tiştek vir de bîr kir. Berî şerê Kobanê ez nizam piş wê çi bû, teknîkê min bi hevalê Gulanê re Qamişlê re hebû çand û hunerê. Hevalê Bêmal re hebû. Hevalê Îsmaîl û Zozan Çand û Hunerê Efrînê hebû. Min digot ez westiyam. Hinek alîkarî min û têqenî bikin kantona Kobanê û Qamişlê 405 gund in. Alîkarî hevalê min ez hem vana jî bigirim. Quweta min heye ez ez herim vana min. Bes ez westiyim hinek alîkarî min û têqenî bikin ez hem vê gundina jî. Ey te dixwest hemû gundên Rojava dîmenê wan bigire û wekû pêşengehekê ji bo wan û min soz ji xwe re dînaye. Îşala Xwedê quwetekê min bide hinekî Pirsgirêkê min bi alîkî bibin, min soz ji xwe re dînê ge ez karim ez gundê hemî çar perçe Kurdistanê hemî lî bigirim. Em bi hêvî ne ku ew daxwaz pêk bê lê ji ber ku dema me hêdî hêdî ber bi dawiyê dirir me got em hinekî yanî vê qonaxa mana li welêt wilo bihên li aliyekî û bên li ser çend salê te çêbû derketî Almanya yan Ewropa? Alo Ewropa ez bo salek û heft mehanê min birê çêbûne. Yanî ji bo her du aliya jî min dixwest ez bipirsim yanî piştî çi hat guhertin di guhertina cî di yanî piştî ku tu li Ewropayê bi cî bû mesela di aliyê heger nivîsandina helbesta bi nivîsandina gotinê strana bi di aliyê wênekêşiyê di jî çi hat guhertin? Rewşa te de. Cem min tiştek nehat guhertin. Ta me evînek di dilê min de ye, hezkirin di dilê min de ye. Ev ya şoreşek e. Yanî ne ser min tenê, ser hemî miletê Sûriyê û ne tenê Kurda hemî yanî. Yanî ez waqia qebûl dikim û Ez mînî wek mirovan me. Tişt min dana helbestê xwe hîn ez berdewam dikim. Wê çawa dewam bikî? Yanî tu li vê derê rewşa yan jî zemîna erdiya ku tu karibi vî karê xwe li vê derê berdewam bike heye tune ye. Li vir ji niha pê di wê çawa derbas bibe? Wela wê ya tenduristiya min qerar dike ki jiyana tenduristiyê min gi bawer nekim ez vegerim Sûriyê çare tune be ez mecbûr im lê ez Hebik axa Efrînê ne bi Almanya ez bi Aropa û bi dewletê dinyayê hemî nadim. Min vê tiştî baş zanibin û hemî Efrîn zanibin ê herî dawiyê dest ji Efrîn berda ji ber tenduristiya xwe Mecîd Arêl bû. Û ev nav giştikî zanin. Aropa pitikê min hebû digot yaram cenetê xelkê navê cenetê me ra. Yanî çi mesele yanî welatê xelkê nabê welatê me re. Çi qas em tu bi kêf bê û ciyana te rewşa te tenê ax anê. Dengê te her hinek a niha li Efrînê wê bêjin bera bera vegere mal wê derê çi dike? Na ez bawer nekim yanî hinekî vegerin bil esas hinî yanî meriv nikane ber giya ve dendikê yanî ev ya şerik e. Bû şer jî tu nikanê tenzîmê bigirê. Her şerikî dî şaşî çêdibin û tenduristî jî çêdibin. Yanî meriv nikane her aîla pirsgirêkê wê çi ne, ji ber çi awayî hatine, ji ber çi yanî ez bawer im ê welatparêzî vê nirînê li hev du nanirin. Bes li dawiyê welat welatê me ye bi her tiştekî. Kî re bê bi vê tenduristiyê xwe hir û mecal min re çêbibe ez zarokê xwe nayînim ez vedigerim. Çi proje niha li ber destê te hene di her du waran de bi yanî çi di warê helbestvaniyê de bi çi di warê wênekêşiyê de bi tiştê li ber destê te çi ne? Helbestvaniyê. Ji bo sala nû 2017. Ez bawer im îşala vê salê çûnî ev sala berxwedaniyê bê. Me xwe bi hemî dinyayê nas kirin da Em Kurd kî ne? Me tenê parastina xwe me ji dinyayê re xwe îsbat kir bi halê însaniyetî de, bi halê her tiştekî de me xwe îsbat kir. Ez bawer im ev sala 2006 a sala serhildanê û berxwedaniyê bê û sala din jî sala aştiyê ji hemî miletê dinyayê re û Gelek spas helbestvanê Kurd Mecîd Arêl ji bo hatina te ya bernameyê em tenduristiyeke baş di sala nû de ji te re dixwazin û berhemdariyeke baş jî di her du waran de yê ku tu pê mijûl e çi helbestvanî bi çi jî wênekêşî be. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê. Spas ji programa Derya Din û gelek spas ji temaşevanê Ronahî TV re û ji hemî Rojavayê Kurdistanê û temamî çar perçe. Kurdistanê tev da re. Spas ji te re mamoste ezîzê min. Spas dikim. Spas bo ji temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.